گازنجکێ ئیرۆژ بەر ژانا دل جار و مەست و خەستەیە ئاگر لەسەر داغێ دکول بێ گازن و بێلۆمەیە مادێ ji kê gazin bikim gazin ji ber bazin bikim derdê li dil mazin bikim çendan bikim bêfêdeye bêfêdeye ev nale nal borîn li min pir mah û sal dîlber li ber çavan xiyal lewra evîn yek niqteye Niqat evînê ateşî laşek û pêtek têkişî kengî dibînit ew xweşî ma kî nizanî ew we ye Zanim evîn pir şewq û tav peyda dikî jana zirav sînga ku pêtek çûye nav wek mûm û find û lukseye Danî di dil sed mûm û find wêna zika pir gewr û rind wek Xesrûwê Îran û Hind ez kirme dîl û bendeye Bûm dîl û jar û bend û mest wê nazikê girtim bi dest zinar û kember min vebest sîne me kir pûtxaneye Vê zalimê gawir kirim carek ji dîn ez derkirim geh reş kirim geh zer kirim bêçare poşîm xirqeye Xirqe li min kirine bi zor êzîdiya şengar û tor Gazî me kir em birne jor zanî me laleş kabeye Min ser tewand ber laleşe Armanc bi xwe zilf areşe Herçî ku yar bêjî xweş e werrakî fermana me ye Zilman li min dîlber bikî Agir li ser dilwer bikî Canê ceger xwînker bikî Dîsa me jê hêvî heye